Eyra êb her maye xewnê Kurd zaman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra Bûye serfê wek şîran Bab xwîn neşî dikin tacê cîhan Bab xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanê me û hêja û delal êvara we baş bê. Em bi hêvîna gon bi xêr û xweşî bin. Bi navê xwe û bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurdê Sûriyê ez bi xêr hatina we dikim. Di xelekeke me ya nû de ji bernameya Kurdê Dehîner. Mêvanê me ya xeleka îro bi rastî kesayetîkî Kurd gelekî hêja û delal e. Mêvanê me ji Hewlêrê me re Doktor Selam Mihemed Hesen pizîşkê niştirgiriya dil e. Em bi navê xwe bi navê we bi xêr hatina we dikin. Doktor Selam tu bi xêr hatî? Spas. Spas. Em gelekî kêfxweş in ku îro tu mêvanê me yî di bernama me ya xeleka me ya îro de em cardî bi xêr hatina te dikin. Zor spasiya we dikim. Êvar baş bo we û bo hemû temaşevanên we. Gelekî bi xêr. Destpêkê em ê ser kurte jiyana te piçkî biştexilin. Doktor Selam Mihemed Hesen di sala 1972 de li Raco ya girdayî bajarê Efrînê ji dayik bûye. Di sala 1990 de ji alî Partiya Şiyûî Sûrî ve çû Ukrayna ji bo xwendina pizîşkî. Li wir dest bi xwendina ziman kir, peyra xwendina pizîşkiya giştî 6 sala xwendiye, piştre neştergiriya giştî cardî 5 sala xwendiye, peyra neştergiriya dil 3 sala xwendiye, di sala 2006 de xwendina xwe xilas kiriye û berê xwe daye Herêma Kurdistanê li wir mênê. Di sala 2008 de yekemîn sentera neştergiriya dil li Herêma Kurdistanê hate damezrandin. Ji wî çaxê ve ewna li wir kar dike û bi hezara emeliyatê dil çêkirine ji piçûka û ji mezina re. Ew serokê wê tîma ku berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê ji bo alekariya xelkê me li hundirê welat. Gelek emeliyat wir çêkirin, gelek karê pîroz rabûn. Îro ew mêvanê me ye, em cardî bi xêr hatina dikin doktor. Zor zor spas. Hemû wa bû. Belê Doktor destpêkê em ê dest bi em ê piçkî vegerina bîranîniyê te, em ê vegerina zarokiya te, xwendina te piçûçkayî, zarokiya te li nav malbatê, têkiliyê te bi xwe bira dê û bav, tu li behsa wa bîranîniyê xwe li Efrînê ji me re bikê berî em destî derbasî mijara xwe yê pizîşkî bibin. Ez li Reco li dayik bûme. Bapîrê min nanê Hesike Hecîko û yê li dayika min Hesenê Evdillah ji Komreşê. Belê. Li Helebê mezin bûn. Malek şuî bûn, xwişk û bira bûn. Salê nodî min xelas kir û ez çûme Ukrayna. Efrîn min bi rastî zor nedîtiye. Ev ji nodî de teqrîben heyvikê jî ez neçûme wir. Yani em karin bê 21 sal ez derketiye ji Efrînê. Zêdetir. Belê. 21. A belê. 31. 31. 31, 31 sal. Belê. 31 sal. Lê her Efrîn di xewna me de ye, di bîra me de ye, di wijdanê me de ye. Zor cara di xewnê de dibînim. Rast e. Belê. Rast e doktor. Yek herî ku dê ew cihê ku yek lê çêbûye û yek lê mezin bûye û bîranînê yekî li wir hene ew her dimênê dilê me de û her dimênê em her ne ku bi me re yanî weke te gotî heta di xewnê şeva de em dibînin. Rast e. Belê rast e. Doktor sedema te berê xwe da Kurdistanê pişte xwe nexwe xelas kir. Çima te nevegerayî Efrînê mesela çima te nevegerayî Sûrî çima tu çûyî Kurdistanê? Li Ukrayna zor 16 sala ez mam bawer bike mera fêrî azadî dibe fêrî jiyanek bi rûmet dibe. Her fikra min dihat ez vegerim Sûriye û ew rejîma li wir min demîrê min qebûl nedikir û min zor kêf bi Kurdistanê dihat. Ca ji bo wê biryara min bû ez bême Kurdistanê. 2006 de ez Kurdistanê me. Wextê ez hatim jî Cîrahê dilî nebû, ca mecbûr bûm du salê li gundekî li nahiyakê li Kurdistanê Mêrgesorê min du sala cîraha amê kir. Belê belê. Di 2008 de cîrahê dilî kir. Ew meşfa dil ya li Hewlêrê. Belê sêntirê dil li Hewlêrê bi xwe yek sêntir e li wir îş dikim. Belê belê. Û te yanî ê textorê li wir dimênin yanî Kurd in yan jî ji hemî dewletan e? Hemî Kurd in ana li bidayetê Doktor Îmad Ehmed bû Ereb bû dest pê kir lê piştre ana 14 textorê cerrahê Kurd peyda bûne hemû îş dikin. Belê belê. Bi rastî ewna jî cihê şehnaziyê ye ji vî warî. Doktor yanî çima te yani nexweşiya dil, neştergiriya dil te ew hilbijart ji xwendinê yanî çi sedem bû? Walay wextê me re genc bê me re hez dike tiştekî wa bike kesî pê nekiribê. Ca ew xewn hebû ke ez tiştekî bikim kesî pêştir nekiribê. Ew jî min cîraha dilî hilbijart. Belê. Belê karekî pîroz e. Doktor berî medekê ew Doktor Azad Necar na yanî navdar e. Ew ew kesê ku dilê sînaî çêkirî ew ji ji Kurdê Sûrî ji Kurdê Başûr e ji bajarê Zaxo ye. Ew ji mêvanê me bû di xelekeke berî çend xelekê çû de ew ji mêvanê me bû. Bi rastî ew jî kerek yerkî pîroz pê re bû. Berî medekê hatibû Başûrê Kurdistanê yanî we têkilî pêr kirên We hevdîtin pêr kirin yanî alîkarî tiştek amade kir ji we re? Belê ewa min dît Doktor Azad li Sêntirê Dil li Hewlêrê semînarek jî pêşkêş kir. Belê. Hazir bûn bi rastî cihê şanaziyê ke doktorekî Kurd bi karekî wiha mezin û zor pîroz pê rabê. Belê. Û tesewir dikim musteqbel jî wê necahetê bî wê bigîne encamê xwe. Belê yanî wilo inu li gor dîtina te wilo alîka wê kar bê alîkar bi meselen bi xelkê başûr re yan jî wana piştgirî jê re kir. Zanê ew prosesa ew pê rabûye wextekî dirêj e lê jê re dibêt. Yani ana behse ji bo dilekî istinayî çêkin. Ew jî yani bi sala lazim e. Lê ciyê şanaziyê ke ew behsa bi dest yekî Kurd daye û yekî Kurd bi wê radibe. Belê, Min tesewir dikim ku hikûmeta herêmê jî her tiştek pêwîst bê bû bike. Belê. Belê pêşwazî ji Serok Nêçirvan, Serok Mesrûr pêşwaziya wî kirin û keb ji qedirdanê de û ew ew layiqî wî qediriye bi rastî kesekî vî karî re bê kesekî Kurd bê yanî bi rastî cihê şehnaziyê ye. Yani ew tiştê ew pê re dibe her pizîşkekî Kurd, her dektorek îhsas pê re çêdibe ke fexr e û şanazî ye ke însanekî Kurd e bi rastî. Belê rast e. Doktor berî em derbasî ke pirsê xwe jî dî jî bin dema ew bûyera nexweş bi ser Efrînê de hat û ew ew miletê hovane ketinê de û dewleta Tirk ew dagîr kir ke yanî heyam jê heye û tu û Doktor Salah Hiddo û çend hevanê xwe bi karekî pîroz rabûn weke alîkarîkê hûn pê rabûn ji xelkê me yê Efrînê re Tê çi behsa vê kê ji me re? We çi kir? We çawa kir? Ew doktor Salah Hiddo pê re bû, lê min wek muşarik bûm pê re. Lê Efrîn bi xwe birînek di dilê her Kurdekî de ye. Em Efrînî bi rastî hemû rojê diêşin ke ew tiştê bi serê Efrînê de hat welê hat. Lê çi bikin ne bi dest me de ye, bi dest Dewletê zilhêz daye. İnşallah xêr be. İnşallah xêr be. We çi kir doktor hinga we çi alîkarî kir? We çi we çi karî rabûn? Min tesewir dikim minek bû penabera musaadat bû. Ez hez nakim behsî wê bikim. Min muşareke kir. Min muşareke kir. Belê destê we xweş bin bi rastî yanî belkî em nikaribin tiştekî bikin zêde bes bijim çi kurdekî hebê welew çi alîkarîke piçûk jî bê karibê bigihênê xelkê me li hundirûyê welat ji ber dibin azarekî gelekî nexweş de ne bi ser dagirkirinê re bi ser hejariyê de bi ser yanî hemû tişt nîne zilim heye gelekî bihêvî yanî bi hacetî ku xelkê me li wa xwedî derkevin. Rast e. Ji bo wê jî eger her kurdek kanibe çi musaade bike biraya min dike. Lê wed'ê Efrînê ne bi dest me de ye, bi dest dewletê zilhêz de ye. Lê em kanin musaade ew xelkê me bikin, ew ê penaber bê, ew ê li bin xîweta, li bin çadira ye. Her mere kanibe mere musaade bike. Belê rast e. Doktor weke em dizanin weke tîmeka pizîşkî hûn hatine destnîşankirin ji bo çûna Rojava li li misteşfa dil û çav li wir ji bo hûn bi karê xwe re bin. Li wê dirê te serokê vê tîmê bûyî. Yanî ev destnîşankirin ji ji bîlî kê ve yanî kî hûn kî hûn destnîşan kirin we xwe da pêş ya meselen îdî weke bijê xwe rêberiya xwe ser ji Rojava daw kir yan herêmê de hûn dane pê yanî kî kî vî karî re bû? Zanê bi vê şeklî bû ewa ewan musaade teleb kirin min jî wek înîsiyatîvek bi xwe teqdîmî Encûmanê Wezîran kir cenabî Serokê hikûmet muwafeqe kir ke em wek tîm biçine Rojava di riya Dezgayê Xêrxwazî Barzaniyê Nemir re. Û ewan jî hemû hewl da em biçine Rojava. Û em çûn û wir jî alîkar bûn. Em ê karê xwe kirin ji bo serkeftina karê tîmê me. Belê doktor yanî ev tekalîfê vê tîmî yanî hûn teberû we ji cem xwe wele meselen ji wer hate ewdandin yan meselen hinek pê re bûn pê tekefûl bûn? Nexêr eva xêrxwazî bû, dezgayê xêrxwazî Barzanî em nêrandibûn. Ji bo wê jî hemû li ser hesabê me bû. Yanî ser xwe tu mesref tê de tune ye, bes teaba me bû. Teaba we bû erê belê. Belê teabeke pîroz e bi rastî gelkî pîroz e. Ev ev tîma we ji kî pêk dihat yanî hûn çend kes bûn, çi îxtîsasê wa bûn herîkî? Me du cara em çûn, cara yekê em pênc bûn kadirê me, cerrah Emin bûm û dektor Aram bû. Pampîst hebû ser dilê stinayî û ê muxedir hebû û ê înaaşê bi me re bûn. Lê vê carê me tîm mestir kir, heşt karmend bû kadirê tibî bûn. Du musaid cerrah bûn, du înaaş bûn, muxedir bû, pampîst bûn, me du cerrah bûn. Ji bo wê em vê carê serkeftîtir bû, me neh emeliyat teqrîben kirin. Belê. Doktor Belê. Li li Rojava jî bi rastî ez zor kêfxweş im ke ewan ew şerefa kirina yekem emeliyat li Rojava bawerî bi min kirin. Min zor spasiya wan jî dikim. Çi rêveberî bê çi nexweşxanê dil û çav bê. Belê. Doktor yanî okin hatit bêm ê muxedir em çûn û ê musaid cerrah çû û ê înaaşê yanî ev ev tiştê wir li wir nebûn meselen kesê li wir yanî vî karî ra bin nebûn. Tanê cirahê dilî hinekê taybetiyê xwe heye ne wek cirahê dil e. Zor deqîq e û dibê hemû tiştê te perfekt bê. Belê. Heger kêmasî li cîkê hebe, xelelek hebe, her xelelek jiyana nexweşkî ye. Rast e. Ji bo wê ew ê li wir kadirê li wir me hez dikir ew fêr bibin, bielimin ji ême. Belê. Çûna me nebû kirdina emeliyatkê û xelas ne. Hedefa min bi xwe şexsî ew bê ê li wir fêr bibin vê karî û berdewam bin. Meselen cerrah hene li wir, Doktor Şoreş e, Doktor Şwan e, bes ew di emeliyatê tekmîl kin hinekê kêmasî di wir de heye. Ji bo wê jî em çûna me musaede bû ji bo ew kara berdewam be û xelkê me li wir emelî bikin û hewce nebe biçine welatkî biçine Şamê bêne Kurdistanê her Kurdistan welatê wan jî Belê rast e. li nav xelkê xwe de bin baştir ew emeliyat re bin. Belê belê rast e. Doktor ev tîma hûn çûn tev di xelkê Rojava bûn yan jî xelkê herêmê bûn? Bes em in xelkê Rojava bûn. Êdî hemî herêmê bûn. Du kîj û çeş kura bûn. Hemî ê Hewlêrê bûn, Qeladizê bûn, enwa bûn. Akrê bûn. Hemû jî kêfxweş in ke çûn û musaede birayê xwe kirin li Rojava. Belê li wê dê pêşwaziya wa cihê wa hûn li ku man ew me da ku hûn li wê dê man. Zanê bi wa pêşwazî kirin îhsas me ra çêdibû ke wed'ê wan hemû baş e çinkê xwarin û ew tiştina zor qedrê me girtin. Belê. Tiştê dijî biraderê me li wir hene Doktorê Mudîr Doktor Mihemed Elî Ebdê zor birader e li gel me Doktor Kazeman e Abdullah Hemo ye Abdurehman Silo Abdullah Seîd e Doktor Ramadan yanî hemiya musaede kir ke em necahetê bînin bi rastî. Belê belê. Belê bi rastî karê we jî karekî pîroz e doktor. Hûn te got hûn du cara çûn her carekî hûn çiqasî li wir man? Cara yekê heşt roj bûn, cara dua deh roj bûn. Lê tiştê zanê wextî li her cîkî tu dest pê dikî emeliyatê dilî, astengî û zehmetî zor e. Bawer bike rojina me bes bi sê saeta radizan. Yani bi şev û rûa meşgûl em hîlak bûn heta ew emeliyat encam dan û mudaafat û komplikasyon û mirdin çênebûn. Belê belê. Tiştê dijî me heşt ê mezin bûn yanî bypass bûn û yek jî zarok bû dilê wê qul bû me jê re pênî kir. Ew jî cara yekem e li wê mentiqê ew emeliyat dibê. Li cihê dî dibin li Helebê li Şamê li vir tişkê rotînî ye biram li wir yekem car bû. Belê doktor. We çend emelî çêkirin cara ewelî? Cara yekê çar bûn cara duan neh bûn. Yanî we 13 emelî çêkirin teqrîben her du carê de hûn çûnê belê. Belê. Doktor Şoreş sê ji wan çêkirin, ê me jî 10 me çêkirin lê tîmê me hemû musaada wî dikir. Erê erê. Yanî bi alîkariya we bû. Belê. Belê. Erê. Doktor bi rastî yanî carna em piştgiriya xwe gelkî ji Herêma Kurdistanê re dikin gelek dibêjin inu herêkî cihê xwe de ka wed'ê xwe safî kin ê rojava nû ka piştgiriya herêmê bikin bi rastî yanî îro go herêm bihêz bê Herêma Kurdistanê bihêz bê pişteke ji me re hêzeke ji me re yanî gelekî alîkariyê didê yanî ev qa astengiya tê ser rojava yanî deriyê herî vekirî jê re deriyê Kurdistanê ye yanî ev biratiya me gereka em têkiliyên me bêhtir xurttir bin bêhtir em piştgiriya hevdu bikin. Ez siyasetê nizanim lê tiştê min fêm kir li gel dezgayê xêrxwazî Barzanî nemir ez rûniştim min li gel zor yanî mesûlê li vir hemî hez dikin musaade bikin. Dezgayê xêrxwazî bi her warî de musteed musaade we dike. Cê dimîne li rojava ewan çi dixwazin. Ewa hîn min fêm nekiriye. Belê rast e. Bi rastî bi xêrxwaziya Berzanî mir gelekî alîkarî çi derman çi xwarin yanî ev çend sala yanî her qut nekiriye dişiyênê dema korona cihazê korona şiyandin ê weke bijê serê çawa bişixulênin şiyandin çi cara alîkarî lazim bê bi rastî Herêma Kurdistanê her piştgira ji Kurdê Rojava re. Kak Musa mudîrê dezgayê xêrxwazî ye. Ji yanî ji zarê wî ji devê wî min çend cara bihîst. Her wextikê çi lazim bê em musteed in musaede wan bikin. Lê mila ew bêjin ew çi dixwazin. Erê rast e. Ev e muşkile. Rast e. Doktor wed'ê ew nexweşê ku we neştgirî ji war çêkirî yanî gelkî pêwîstî emeliyê bûn. Zanê nexweşê dil tamarê wan teng bûn ew ê 90 ew ê 80 eger tu emelî nekê wê celta bigire celta jî du rê hene yan diçe în'aşê dilê wî zeîf dibe yan jî dimire. Belê. Ca çendî meriv di wext de emelî bike nehêle bê celta çêbibe wed'ê wan baş dibe wê jiyanek xweş bike. Yanê em li wir bûn nexweşik navê wî Ezet Şêxmûs dilê wî zeîf bû hewce bi întrawotik balon hebû em jî cîhazeke musaada dil dike li wir nebû. Ca min yê wareq dayê min got were li Hewlêrê li Erbîlê daxil be. Evro bi rastî sibê min emelî kir wed'ê wî baş e êvarê min telefon kir yanî ben jî xelas bûye teqrîben xelas bûye du sê rojî dî pênc roj dî derkevî ji xestexanê biçê mala xwe. Belê belê. Belê doktor. Ev yanî ev emeliya we çêkirin li wê dê yanî got Ê nexweş ku wî ser hesabê xwe çêkiriba, wê çiqa teklîfayê hebana? Teklîfa emeliyatê nizam li Kurdistanê teqrîben 4000 dolar teklîfe dike li nexweşxanê hikûmî. Li derve em bi 8000 dolar teqrîben dikin heta neh diçe. Her emelîke dil? Belê. Êwa doktor ev ê nexweş re beno wê ji qehra mirê. Ca ji bo wê dezgah hene, xêrxwazî hene, munezemat hene ew musaade dikin. Belê. Mesela ew ê Rojava bê, ew ê Pêşmerge bê, ew ê şehîd hebin 120, 30, 40 xesim ji wan re çêdikin. Yani zor musaade dikin. Lê bi xwe emeliyat muklif e. Ew mewadê bi kar tên teqrîben 1500 dolar diçe. Carekê bi kar tê û dibê tu firedê. Yani ew edewat ê tiştê hûn di ew ew amûrê hûn di di emeliyatê de istixda çê dikin yani hûn pê dişixulin. Ew muklif in. Ewa her emeliyatkê 1500 dolar lê diçe. Divê tu kar bînê û bavêje. Erê erê. Yani tu li cê gere ew teaba doktora û staf û karmenda. Ew mewadê disposable ew ê carekê bi kar tîne û fira dide. Belê belê. Doktor yanî li wê dirê ê nexweş yanî nisbek dida misteşfê yan kamil belaş bû? Wek ez zanim cara ziyara yekê çi pere ji kesî wernegirtin. Lê cara dudwa hinek pere didan ez. Lê bi dabit ez nizanim çend bû ez tedexulî tefasîlê wan nedibûm. Belê belê. Bikun tiştekî sivik e yanî ez zanim meselen nexweş dibêj Qamişlo herê Şamê ye herê Helebê emeliyê çêkê wê teyarê qutkê wê otêla meselen wê çê mesrefa xwarina ji xerî emeliyatê û mesrefa emeliyatê yanî bi rastî ew jî gelekî giran e li ser we weke tiştekî û di hundirê welatê xwe de û di bajarê xwe de çend şarekî dûrî mala xwe xwe emelîkê vegerê mala xwe bi silametî bi rastî tiştekî gelekî cihê dilxweşiyê ye. Tiştê balkêş nexweşek ji Reqa hat. Çûna herê Şamê hate Qamişlo. Nexweşê ji Dêrizorê zarok dilê wê qul bû ew jî şûna biçe Şamê hate Qamişlo. Ewa zor kêfa me hat ke berê wan berê xwe didine Qamişlo. Belê rast e. Belê rast e tiştekî wilo. Serbilindî bû. Erê wala rast e. Doktor yani rewşa nexweşa piştî piştî emeliyatê rewşa we çawa bû? Yani zû vegerane jiyana xwe ser hişê xwe hatin weke bijî serrast bûn şixuliya. Hemî nexweş roja yekem extubation bûn bencê û pêş roja dudwa çûne redhe qawûş çi jê re dibêjin. În'aşê. Pişt ji în'aşê xelas bû roja dî derketin. Lê piştî pênc roja jî çûne derketin ji xestexanê. Bes yek li wan rojeke texîr bû li în'aşê. Ew jî hinekê yanî Emeliyatê dilî hîsabatê xwe hene mudaafat hene ew jî baş çêbû duayê û ew jî derket çû mal. Belê belê. Û mutabaa piştî wê mesela telefona riya telefona bor neştexilîn tiştnê buar çêbûne. Dektor Şoreş li wir bû, Dektor Mihemed Elî Ebdê wan mutabaa kir, ez li ser xet bûm heta hemî ji xestexanê derçûn. Belê belê. Rewşa hemiya baş bû. Belê doktor. Ew mistişfa li wê de ya dil û çav ya hatiye çêkirin îsa par bû çê bû dibêjim. Yanî cehiziya mistişfê amadebûna wê ne cihazê tê de tiştê tê de çawa ne te çawa dît? Nefsî cihazê li her welatkî bi kar tên cîrahê dilê ew bûn. Lê tiştek heye dibê her cihazek du du amêr hebin, du cihaz hebin. Eger yek sekinî ji bo êdî bi kar bînin. Erê. Ev yanî kêmasîk heye li wir. Erê. Ê du sîstêm dibe çêbibe yanî ICU, în'aşek, texdîrek, pampîste ew ê li ser dilê istinaî dibê hemû wek saetê îş kin ji bo muşkile çênebin. Ew ji wext jê re dibe wê çêbibe. Yanî kêmayîke besît e dibêjî sivik e ne wilo. Eger biryar hebêt û îrade hebêt wê hemû tiştî bikin. Belê belê rast e. Oke bijin rêveberiya xweser ew çi alîkarî dan di di vî di vî karê we de çi alîkar bû bi we re? Hemî alîkar bûn li ew rexî, xastan ka ew wezîrê tenduristî yê Doktor Ciwan e dibêjin. Her du roja em didîtin piştgiriya me dikir, spasiya me dikir. Rêzê bû. Wekî dijî ji bo hotêl bû, xwardin bû, hemû yanî zor agal me bû. Em ne mihtacî tiştkî bin. Doktor yanî weke bêjê rêveberiya xweser ew ya desthilata di wir de yanî hewldan newê hene ku karibê nû vê alîkariya pizîşkî çi derman bin çi alîkarî bin bigihênê xelkê me yê li Efrînê ya li kampa Şehba ji ber ew di astengî gelkî zor de û hejarîka nexweş de derbas dibin yanî misin tiştê ji wan lazimê derman bê ew jî emeliyat bin hewldan newlo hebûn. Bi rastî min tedexulî ew mewzûana nedikir, karê me cîrahê dilî bû û her em meşgûlî wê bûn. Bi şev û roj karê me ew bû ji bo nexweş em ji dest nedin. Belê. Doktor êk hevalê me kontrolê dibê ku karibê semaata dênê, semaeyê vê biçûçik û li cem te hebin ê telefonê. Dibê dengî wî ye divegerî. Semae heye. Tu bi semaeyê diştexilî? Belê. Ê xelas manayê ne ji cem te ye. No. Dengê we baş tê. A na na baş e. Nizar li cem min jî baş e bes ew dibê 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 deng divegerî. Doktor weke te gotî îro li Herêma Kurdistanê yanî neştergiriya dil bi hecetî 4000 dolar e yanî û yanî rastî nirxê gelkî biha ye. Hewldan newe hene ke diriya rêxistina ve alîkariya xelkê me ê rojava ê penaber li vê de yanî penaber in. Û alîkarî bigihê wa jî hûn karin tişkî wilo pêk bînin. Li vir dezgeh hene wek munezematê xeyrî hene. Meselen evro ew ê hatibû li Rojava min emelî kir. Mudîrê nexweşxanê me bû şerh kir ke ev ji Rojava hatî û weda waye 30% jê re xesm çêkir. Ca ew alîkarî dibêt. Lê ew jî heta heddekî heye. Çimkî emeliyat bi xwe muklif e. Mesrefa wê zor e. Bes kes ji kesekî penaber re yanî kesekî penaber e bêşixul e bê bê alîkarî ye û 4000 5000 dolar bidê yanî gelekî jê zehmet e. Pênc nare sê heta çar diçe. Ew jî pêş mekteba berêz Kak Nîçirvan heye ya tenduristî. Ew jî musaade zor alemê kiriye û dike ana. Ca hinek diçine wir, hinek diçin dezgayê xêrxwazî, hinek diçin her yek munezemakê cîkî dibîne ew ê wed'ê wan xirab ê aborî. Cîkî ji xwe re peyda dikin û eynî wext ew ê îmkanatê wan hebin perê xwe didin. Belê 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 yanî alîkarî bi rastî pêwîst e ji ji penabera re yanî tev de di wedekî hejar de rewşa we hejarî ya gelekî zehmet e ji we re. Rast e, maalesef waye weda. Belê doktor. Em ê ên ser nexweşiyê dil bi xwe. Yanî kesê êşa dil pê re çawa zanê û nexweşiyê dil e. Weke bije çi erad hene zanibê û weke bije gihaya. Belê. Zanê nexweşiyê dil enwaê wê hene lê em li ser ew ê tamarê wan teng bin meselen. Alo. Alo, bi te re ma. Ew ê damarê dil teng bin. Adeten ewan li cuhd, li meşê, bi dereca bi serkevê dibê êş çêdibê li sîngê min. Ew êşa eger ez disekinim nema hereket dikim êş winda dibê. Ewa nîşaneke muşkilê tamarê dil heye zebha sedriyê yan Ca ew dibê serdanê textor bike, ca textor jî wê textîtê bigire, îko bigire, eger pêwîst bê fehsa cuhd bike. Heger îşaretin hebin ke rast e muşkilê tamara heye, diçin qesterakê dikin. Li qesterê bi der dikeve. Aya ev nexweşe hewce bi îlaca ye, bi aspirînê û hebê dî wergire yan hewce tedayuqek zêde yê li şêstî zêdetir be şebeke lazim e. Carina hinek ji wan şebeke jî nabe, tehwîlî cîrahê dibin. Ca ew ê tehwîlî cîrahê bû ew jî helekî şûna şebekê û derman ew jî newek ji hela ye. Emelî dike. Di wê cîrahê de hûn çi dikin yanî hûn. Em tamarê li pê dibin yan jî li dest yan jî li sîng vên yan jî arterial graft li ser dil zerع dikin. Ew cihê teng bûye li xwartirî wê, wê tamara teng bûye vedikin û tamarek nû jê re zerع dikin, xwîn vedigere wê qismê kêmxwînî ye û ew beşê dil vedigere tebîa xwe û îşê xwe dike. Belê, te got doktor te got êşa sîngê yek jê ye. Ji xeyrî wê na çi hene mesela tu zan bê ku te nexweşê dilî. Dibê tenge nefes dibim, dilê min bi intîzam lê nade. Ca hemû e'raz in e. Heger însan hez pê kir dibê serdanê textor bike, fehsikê ji xwe re bike. Pêştir Carna tê bînê pêştir meselen Me dibîst yek emrê wî 50 sal e, 60 sal e mişkila dilya ye. Ana nexweşî genc bûye. Carna dibîne 30 salî ye mişkilê tamarê dil heye. Diyar e li gel xem û xefeta heye, li gel xwardinê ye, tiştek heye ke nexweşî jî genc bûye, cihêl bûye. Di 30 salî de nexweş hene em emelî dikin malesef. Belê belê rast e. Tiştnî dî tiştnî dî ê eradê dil êşa dil yek zanibê hew ev in. Ev dext dexta xwînê jî dexta me bilind dibû ew jî yek jê ye. Ne ew nexweşîk dî ye daxit bilind bê yan jî bes adeten ew ê sukerî hebê daxit hebê zêdetir urde ne ji teskbûna tamare tengbûna tamarê dil. Ji bo wê heger gotî êş min heye li sîngî dibê biçê fehsê xwe bike. A muhimtirîn tişt chest pain êşa sîngê ye. Ha yani xtê bêhjî carna wilo dibînê dilêyekî wilo xurt ji nişkê ve ji wilo xurt lê dixê. Ew sebebê çi ye doktor? Ew aritmiya carina pê dihesê ke ne muntezem e yan xurt lê didê. Ewa tişkî dî ye, ewa eleqet bi damara ve nîne. Ca ew jî carina kehrûbayî dil mişkile heye, carina meselen munebîhata însan zor bixwe, qehweyê, taygirê, çikolatayê, pepsiyê ew jî dêlin dilê me re serî bibe. Yan jî çaya reş vexwe ew jî dilê me re serî bibe. Ew hemû hewkar in ke dil serî bibe. Belê. Ew bandoriyayê ser dil heye yanî pêşerojê bê êşa dil pê re got ev tişt berdewam bê yanî cemê? Ne dibêjim ew cuda ne, nexweşiyên cuda ne. Êşa dil heger tamar teng bin. Lê nemuntezemiya lêdana dil yan jî serîbûna wê ewa nexweşîk diye aritmiye ye. Ewa hewkarê wan ew qehwe ew çayê wek me got û taygir û ewan dil serî dikin. Lê ya tamarê dil Hewkarê wê yanî sebeba wê bêtir yan family history yanî aîle ye, qisa aîlî ye hebê ji dey û bavê xwe wergirtiye yan jî xwarina bi don bê ew jî hewkar dibê. Sukerî hebê bêtir damar urdeyeke teng bibê. Atherosclerosis heger meselen dihûnê wî çewrî kolesterol, lîpîd, trîglîsîraydî ew bilind bin ew hewkar in ke li tamara bidê tamar teng bike. Ew hemû dihêlê ke ew tamara xwînê didê dil teng bibê. Wextî teng bû Nîşanê wê tengbûnê êş peyda dibe. Belê, belê doktor. Doktor yani ev çend hale min dîtine û zarok ne piçûk nû çê dibin, nû çê dibin çi ser textor dibê ve dilê we biqule, dilê zarokê biqule. Yani ew hela vê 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 çi ye sebeba wê çi ev zarok çê dibe dilê qula. A congenital ewa beşekî dî ye ji cîrahê dilî û ji nexweşiya dilî ê etfal e. Ewa car dibîn teşewuh xuliqî, wîladî, dilê wan qul e. Enwaê wê jî hene. Meselen perdê beynî Uzeynên heye atrial septal defect yan jî beynî butaynên ventricular defect VSD heye rubaît falot heye enwa û enwa hene her yek ji wan jî wexta wê heye kîngê emelî bikin mesela heye dibê mero sê salî çar saliyê de emelî bike heye dibê mero bi zûtirîn wext emelî bike. Adeten exlebiyê wan em pênî dikin, pirspan dikin, wê qulê digirin û vedigerê jiyanek tebîî. Lê hinek mueqed hene yanî kompleks ne. Çi li wezn bê, çi li yanî enwa û enwa û enwaê teşewhat xulqî hene. Heta li Kurdistanê jî hinek li wan çênabin, dibê em bişînin dervayî welat. Belê belê. Doktor yani ev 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 zarokê wilo yani teamula buara çilo ye mesela yani wed'ê wa gelkî hessasa divê hey jê hebin mesela ke xwarin ke xewa wa çilo teamulê pê dikin zaroka yani çêbûn ên lê biqula. Zorbe li wan iltihabatê sîngî vê re çêdibin. Divê daîm biparêzin ke iltihabat vê re çênebe, yanî paqiş û xawînî bê û heger pê hesiyan iltihabat der çi bû zû zû serdanê textorê etfala bikin. Ew mutabaa bike heta wextê wî bê mera emelî bike. Ge emelî jî kir vedigere însanekî tebîî. Belê belê û Doktor mamosta me hêja Bonya Cegerxwîn gelek slava ji ter dişiyênê mamoste Silêman Mihemed Gero slava ji ter dişiyênê dibê textorê min bû berî heft sala emeliya dilê vekirî ji mir çêkir. Erê wa bû. Zor silav bo mamoste Silêman. Bi rastî hevalkî me hêja ye. Zor silav lê bikin. Belê. Doktor em bê yanî nexweşê dil yanî ji bo zanibê giha hedekê xelas divê emelî bibê. Ew çi çi pêr çê dibê em bê tê bê xelas ev ne emelî jêr divê yanî giha hedê divê emelî bibê. Li zanê emeliyat piştî ke qestare kir yan heger xwe ne bes damar in emeliyatê dil zor in semmam e semmamê dil e gi fethe hebê gi çi bê ewa serdanê textorê kardiyolojîst dike ewan mutabaa dikin meselen Qestere kir bi şebekê venabê ew tamara yan jî zor tamar hene qepat bûne yan jî teng bûne ewan em biryar didin emelî bikin. Ca li rewşê wî temaşe dikin li umrê wî li şiklê wî li rabûn û hestana wî li şiklê tamara bi xwe çendî teng in çendî barîk in biçûk in yan mezin in ew ca hemû bi hev re Belê doktor. Emeliyat jî maalesef yanî îhsayî heye ke hemî hez dikin ji emeliyatê derçin û baş bin me jî hez dikin. Lê nisbak heye maalesef dernaçe li emeliyat yanî li welatê herî pêşkeftî li Emrîka, li Elmanya, li Brîtanya sedî du sê çar Yani tu sedî emelî bike du sê çar der naçin li emeliyatê. Ew ji me re nizanê kijan ji wan e heger me re zanibî me re emelî nake. Tu biryar dê ew ê emelî bike tu emelî dike lê sedî çendek ji wan maalesef dernaçin li emeliyatê. Ev jî heye dibê însanê me zanibin ke emeliyatê dilî wiha ye li hemû dinyayê wiha ye. Her nisbeka necahê tê de heye û nisbeka çênebê jî heye. Belê. Nisba çênebê jî wextê dilê însan bisekinê bi çend saeta îhtîmalê celtê dîmaxî heye, îhtîmalê piştî emeliyatê nezîf heye, îhtîmalê îltîhabatê birînê heye û birîn çênebê. Yanî zor îhtîmal heye lê hemî bi hev re dikin sedî du heta pênc ke dernaçin li emeliyatê. Tu hemû muhawelê xwe dikê ke ew tiştina çê nebin. Ew lê ew çê dibin li hemû dinyayê çê dibin. Yani ne wellahî li wa me 13 li Rojava me çêkirin kes li wan hemî derketin. Lê îhtîmalê tu li Hewlêrê bikê pêşkevtîtirîn sêntire yanî li vê mentîqê îhtîmalê derneçê. Cawa dibê însanê me vê nuqteyê baş fêm bike ke hemî nexweş dernaçin li emeliyatê. Nisbak du, sê, çar dernaçin. Belê belê ine nisbek heye rast e. Doktor çi sedemê tenduristî hene ku nexweşiyê dil yanî bi hacetî emeliyeta dil e bes hûn bêjin de em nika ji ter vê emeliyê çêkin rewşeke te heye em nika çi ew rewşa wî heye çi sedem hene? Yani dixtor nê ji ê nexweşê dil hene diçin bê em nikarin te emelî kin. Em nika emeliyê ji te çêkin. Zanî bikun zor cara meselen tê çend cara celta lê dayê xwe emelî nekiriye xwe emelî nekiriye dilê wî wa zeîf bûye giştî merhelakê edala nema îstîfade dikî li emeliyatê. Yani tu xwînê vedigerînê bo qismekî dil xwîn vegerî ji bo Îstîfade lê bike ew vegere îşê xwe bike. Her carekê celte li însan bidê beşek li dil dimrê ji kar dikevê nema fayde heye tu wê tamarê jê re vegerînê xwînê bidê. Qisûrê efû bikin. Ca meselen carina Nexweş dibî ketiyê li mal hereke nake. Ew însana hewce nake emelî îlaca bidinê bes e. Lê ew ê radibê diçê û tê û hereke dike û ewan adeten me emelî dikin. Sebebên din jî hene meselen zor nexweşiyê dî pê re hebin. Meselen bi emir zor bê, asma bê. Rabû bê yanî sukerî û daxet ew muşkile tune ye. Dilê wî zeîf bê, semamê wî têk çû bê. Çike tê du sê du sê nexweşiyê dil bi hev re ne. Wesî bê tamara zerekê semamê wî bigorê alîkî alî dî ji teslîhkî emeliyat wa mezin dibê îşkalî dirust dibê dernaçin ew nexweşina. Belê belê. Hûn ji ê nexweş re dibêjin rewşa te ev e yanî belkî ew bêxem nake çêke meselen. Biryara çêkirinê ne ew didê, cerrah didê. Zor tên dibê min emelî bike, dibê nabêt. Maalesef nabêt, dibê tu bes îlac bixwe. Carina tu ji wan re dibêjî lazim e emelî, nexweş dibêje ez nakim. Yanî hinekê beynî me û nexweşa wiha ye. Belê ew îlaca ku tu nikarî emelî jê çêkî, ew îlaca dî çi ye hûn dinê de? Îlac dewayî ye, musaîd e. Heger meselen sê çar tamarê wî bin, bikanibê me re bi şebekê yekê di dua vekê û dermana bidê, carina îstîfade lê dikê. Her nexweşekî û ji goreyê wed'ê wî em teamulê li pê re dikin. Belê rast e. Doktor gelek jê dibêjin dibê jin jinik pîrek bi xwe yanî got digihê weke bijê sinil ye's yanî ji dewrê qut dibin dibê mueredin ji celtata re çi rastiya vê gotinê heye? Her însanek muerad ji celta re, heger tamarê wî teng bûbin muerad ji celta re. Lê heger kanibe însan salê carekê fehsê dilê xwe bike, fehsê dil çi ye? Her textîtek û îkoyekê bike û trêdmêlekê bike, fehs cuhd bike, îhtîmala Mudaafat û celta kêm dibe. Çimkî mero pêşwext dizanê ke muşkile heye û mero rê lê digirê. Ana tiştkî dî jî heye eşyayê milewan çêbûye şûna qestarê CT angio coronary angio multislice. Ewe her damarê nîşan dide. Her yanî şik te hebe tu kanê binêrê fehskê eşyakê bigirê diyar dikeve ew muşkilê tamara heye yan tune ye. Belê. Belê doktor ne pirsa min ji te ev pîrekê ku ji ji dewra şehrî qut dibin. Belê. Yani digihine emrekî 40 û 50 û banî de nema ew xwîna we her heyv tedî her heyv xwîn tê guhertin. Dibê û ew xwîna bice tîr dibê mueredin jeltatara. Çi rastiya vê gotinê heye? Ne ew gorîna hormona li laşê afrete de di sinilî ez de Ew hewkarê wê mubaşer tune ke celta çê bibê. Lê xwîna tîr bê xwîn îhtîmala celtê heye. Meselen nexweş tê tîrbûna xwînê zor zor e. Em jê re dibêjin here bitlek xwîn bide ji bo xwîna te kêm bibê. Belê. Belê. Û ev hebê aspirîn çawa hinek dixwin yanî ev tedayê nîne? Heger pêwîstî pê nebe, pêwîst nake însan bixwe. Ew ê muşkilê tamarê dil hebe, dibê bixwe, darûrî ye bixwe. Lê ew ê dî ne. Pêwîst nake bixwe. Yanî kesek ji ber xwe vera bê bixwe, bê wela zê meselen ez giha me emrê pêncihî de, pêncihî û banî de, yanî min cem me wilo wilo hatiye û tê nav xelkê de wilo ye. Yanî emrê te pêncih û banî de ket dibê rojê hebke aspirînê bixwe. Wê alîkar bê bi te re. Na ew hewce nake, ew xelet e, nabe însan wa bike. Dibê here dilê xwe fehs ke, eger muşkile hebe dixtor wê jê re bê aspirîna berdewam bixwe heta tu sax bê. Lê heger muşkilê tamarê dil tu nebe, pêwîst nake li ser xwe me re aspirîna bixwe. Çike aspirîn carina qurhê çêdike, qurhê meîdê çêdike, nezîf çêdike. Ca bo tu xwe bike wê xeteriyayê û te pêwîstî pê tune. Eger te pêwîstî pê hebe rast e, dibê bixwe. Lê heger pêwîstî pê nebe hewce nake bixwe. Va mamoste Ebdulbaqî Huseynî bavê me yanî ew jî dipirsê dibê dibê li cem me li Ewropa dibêjine me piştî emrê pêncihî divê mumeyata bixwin ji bo tecenub celtat. Dibê ma rast e? Heger muşkilê dilî hebe a bes heger nebê ne hewce nake me re bixwe. A yanî wextê tiştek dil ve nebê ne daîye bê xwarin. No. Ê wilo wilo di nav xelkê de bo tiştekî mutearif in wela te ser pêncihî re hebê aspirînê bixwe. Rast e ew tiştekî nexweş tên dibê ser bixwim ji xwe re hebekê dixwim hemî rojê ji bo xwîna min re xwîna min ran bibe ji bo musaade yanî muşkilê dilî bi min re çênebe celte çênebe. Ew rast e xwînê ran dike aspirîn wextî însan bixwe lê heger hewce nebe pêwîst nake me re bixwe. Heger muşkilê dilî hebe rast e lê heger nebe çunke side effectê wê jî hene aspirîn. Belê doktor. Hevalê me di kontrolê de vîdeok hebû me amade kiribû ser doktor go go hazir bê hûn karibin ji me re pêşkêş bikin. Kengî hazir bû em karin lê guhdarî bikin. Hege amade bê. Doktor Selam Hemed Hesen im, cerrahê dil im li Hewlêrê hatime Kurdistanê bo Rojava ji bo encamdanê yekem neştergeriyê dil li Rojava li bajarê Qamişlo. Min dîsa qesre çêkir. Dîsa nezabitî got tê qebl tê emeliya qelb bikê. Wed'î min jî me dî ino nasemehînî ez biçim Şamê. Ez herim Şamê ino ez biçim Şamê gelekî zehmetî ye. Ino bi heqê emeliyê dînê hêlikê heqê icretê tu nema bidî. Bes li vi derê destê hevalê me sax bin û ê hikûmetê Başûrê Kurdistanê. Gelkî baş yanî ana wilo va ez ê çûbama Şamê wê mesrûfa zêde wê hatiba Tîmek tenduristî ji Başûrê Kurdistanê derbasî Rojava bû da ku van niştergeriyan çêbikin. Bijîşk dibêjin ku encamdana niştergeriyên wiha serkeftineke tenduristî ye. Tîmekî kamil em hatin bi hemahengiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Dezgayê Xêrxwazî Barzaniyê Nemir, Wezareta Tenduristî, Birêveberayetiya Nexweşxaneyê Sênterî Dil li Hewlêrê. Em hatin yanî ew hatina me ji bo encamdana neştergerî dil bû. Em zor spasiya hemiya dikin li Kurdistanê û her wiha Nexweşxana Dil û Çav bi rastî zor hewlik dan û Birêveberayetiya Tenduristiya Rojava hewl dan zor komandî jî kirin ji bo encamdana vê neştergeriyê. Profesor ez bire çêkir tariya betarî gola vê te qelb mirteh ji xwe re çêkê. Em got ji Ameda me jê re got şandeke ji Kurdistanê werê wê te bibînin û sîdiyan bidîtin û ez Ameda me ji emeliyatê re û serê re feqîra sivik bûwa û bi carê alem çû şama û dihat elhemdulillah ev em ji vê çikê jî derketin va li Qamişlo li beledê me li nav miletê me nav gelê me ev tişt ev textorê me jî şanda got ji Kurdistanê hatî. Belê temaşevanê me ew jî vîdeo ku me amade kiribû ser wî karê pîroz ku Doktor Selam pê re bû ew hate destnîşankirin weke serokê tîmeke pizîşkî ku berê xwe dana herêma Rojavayê Kurdistanê û li wir bi gelek karê pîroz rabûn emeliyat çêkirin û dî kêfxweşiya milet li wê dê kêfxweşiya nexweşa ê ku yani rastî kesê nexweş û hejarî bi ser de gelekî zehmet e yani ev ev alîkarîke gelekî mezin e û karekî gelekî pîroz e destê we xweş bê doktor. Wellahî ew vîdeoyê we nîşan dan zor bîranînin xweş anîn bîra min. Min Min dî kêfa te dihat jê re. Zor kêfa min hat min ew dîtin. Tiştê xweş hatin bîra min. Bi rastî ew xelkê me li wir xelkê me li wir mihtacî vê new'ê emeliyate ye. Yanî feqîra nizan çi bikin, kêva biçin, çawa çareser bikin. Yekî li wan diaxift ew polîsê mirûrê bû, ew zabit li mirûrê. Belê. Yanî wextik zor dirêj çaverê dikir û îmkanatê wî tune bûn. Ca ew diaxift zor kêfa min hat ke min ew dît ew diaxivê. Emeliyatê wî jî serkeftî bû wê jiyanek xweş bike înşallah. Belê. Belê saeta we xweş e. Bi rastî gelekî karekî pîroz e û em pê gelekî kêfxweş in. Yanî ku wilo ev têkilî di navbera Kurda de û wilo ew bi barê hev rabin tiştek gelekî xweş e. Yanî wextê em bikêrî hevdû newin em nika alîkariyê ji xeyrî xwe bixwazin. Rast e. Li aliyê Kurdistanê wek min got ez dubare bikim. Yanî xasten ew dezgayê xêrxwazî Barzaniyê Nemir amade ne bi her şêweyekî musaede birayê xwe bikin. Her çi lazim bê wê musaede bikin. Du cara yanî hewlek zor dan heta em kanibin du cara em biçine wir ew karî encam bidin, emeliyata li wir bikin. Û amade ne sêyem û çarem û deh carî dijî me binêrin. Lê li aliyê dî dibê nîşan bidin ew çi divêt, wan çi divêt. Belê, belê. Doktor Mamoste Abdulbaqî dipirsê dibê çi eleqe di navbera dexta xwînê û êşa dil de heye? Ew nexweşîn cuda ne lê adeten eger damarê dil teng bibin bikûn ne nexweşîk bi tena xwe ye. Yanî aten bikûn sukerî heye, dexit heye. Hemû bi hev re dihêlin damar eziyetê bixwin, teng bibin, terakuma kolesterol û trîglîsîraydî ewan li damarê bi mirûrê zemen re zêde dibe, zêde dibe heta tengbûn peyda dibe û êşa dil peyda dibe. Lê dexit bi xwe hewkar nîne yanî bi xwe bê damara teng bike. No. Zêde dexit dîwarê dil qaling dike. Yanî ew ê dexta wî bilind bê heger mero îko dike dîwarê dil ku qalingbûna wî zêde bû. Heger zêde bû hecmê ciyê xwîn biçêt nav dil kêm dibe ew muşkile dirust bibe. Ji bo wê dibê mero dextê daîm kontrol bike ji bo ew goronkarî bi ser dil va neyên. Yanî ew dexta xwînê û xwîn xurt tê wexta tamar teng bê dibê tecaluta di cih de. Bêtir dexit celta dîmaxî dirust dike. Eger biçê serê nezîfek çêdibe li mêşkî yan heger bête xwarê kêmxwînî bû mêşk ewe bêtir tesîr li wê dike. Lê ke tamarê dil pêwendî bi wê ve zor nîne. Dîwarê dil, edala dil li gel dexta mustemir bi salek, du, sê, çar sal heger tu kontrol nekî û dexit jî bilind bê dîwarê dil qaling dibe. Eger dîwar jî qaling bû yanî goştê dil bi xwe qaling dibe. Çawa edalatkê edalatê însan tu riyazê bikê qaling dibin, stûr dibin. Ew jî dîwarê dil jî eynî welê tê edala dil. Eger walê hat hundirê dil ew kevîtî, ew ciyê xwîn diçê nav kêm dibe. Ewa muşkile dirust dike. Yanî li dawiyê digînê eczikî ke cî nîne xwîn biçê tine hemû bûye edala. Ji ber çi? Ji ber dextê, ji ber kontrola dextê nebûye. Belê doktor. Çawa yekê karibê kontrolê li ser kolesterolê, kolesterola xwînê bike yanî ev gelekî dibê û kolesterol bi dihûn ew na dihêlin ev şirayîn teng bibin yanî. Çawa yekê xwe parêzê. Lay heger jiyanek tendurist mera bike mera xwe diparêzê. Eger însan kanibe rojê sibê û êvarê riyadê bike, meşê bike, rojê saetkê sibê û saetkê êvarê Nisba kolesterol û trîglîseraydî ew şihûm sulasiyê zor kêm dibe li gel riyazê. A du tiştê don bê mero muhawele bike nexwe. Goştê sor heftiyê deh roja carekê mero bixwe lê hemî rojê mero nexwe. Meselen tu kanê li şûna wê mirîşk û masî bixwe. Lê bêkontrol e xwarina me. Ji bo wê adeten kolesterol bilind dibe li ba însan. Ê doktor ez hinka nas dikim têr nan naxwin. Dibêjine wan wala kolesterolê we bilind e. Ê feqîr ev kolesterol ji ku ji war hatiye yanî? Ewe xeyrî ke meselen nisbe ye. Eger însanê xwarinê goşt bixwe nisbeyê Nexweşiya li nav wan zêdetir peyda dibe, ew ê tamarê wan teng bibin. Lê şert nîne ille ew sebeb bê, ne min got zor sebeb hene. Sebeb meselen family history bê, li dayik û bavê xwe wergirtibin. Yanî aîlî bê mişkila wan, wîrasî bê. Ew jî heye. Co zor sebeb, meselen riyazê nakin, hereke kêm e, zor sebeb hene. Belê. Doktor ev nexweşê hûn ji wara emeliya dil çê dikin heta çi wextî karin vegerine jiyana xwe normal bijîn yanî? Eger muzaafet çênebin adeten rojekê daxil dibe em fehsa dikin, roja dî emelî dikin diçê înaşê, roja dî diçê qawûş, piştî pênc rojî derdikeve mala xwe. Heta piştî du hefteya sê hefteya Teqrîben dibe însanekî tebîî birînê wî qapat dibin, îltîam dibe, vedigere însanekî tebîî kanî jiyanek tebîî bike. Yanî ew metirsiya pêştir ke êş peyda be li herekê yan jî xwedînekê celtak lê bide ew namîne piştî emeliyatê. Yanî ey celta piştî emeliyatê namîne sax. Alel Ellegle piştî te emelî kir damar jê re zerع kirin. Eger rewşa wî baş bê yani rîska ke celte lê bide namîne. Vedigerê ke xwîn diçê bû dil û dil geş bûye û jiyanek tebîî wek însanekî adî vedigerê. Belê belê. Çi pêwîst e bi çi karî re bê jiyana xwe çawa derbas kê yanî heyş çi hebê dûrî çi kevê çi bikê çi nekê ji bo karibê xwe biparêzê û heyş xwe hebê. Weke bijî mudaafat xwe re pêr çê nebin. Mexseda piştî emeliyatê? A belê. Piştî emeliyatê yanî tiştê giran ranekê çimkî birîna wî nû ye bi têla tesbît kirine. Heta bi çend heyva heta birînê hêska sîng bê hev dibê tiştê giran 5 kîlo zêdetir ranekê. Wekî dî meşê dibê zor bikê. Yanî sibê û êvarê rojê kanibê saetekê bimeşê baş e. Xwarina xwe sêcemeyî bixwe, hebê xwe di wextê de bixwe û jiyanek tebîî bike. Yanî vedigere însanekî tebîî. Lê meselen ew nexweşê pêş emelî bike ewan wextê tamarê wan teng bin dibê kêmtirîn hereke bikin, dibê hereke nekin heta çareserekê bo tamara bibînin. Yanî gi emelî, gi şebeke ye, gi çi ye dibê kêm hereke bikin, kêm stres hebê. Em zor cara ji wan re dibê nabê ne tu zor kêfxweş bê ne zor êciz bibê. Yani heta kêfxweşiya zêde ew jî ne baş e. Belê. Belê. Doktor çixare mesela vexwarina çixara û qehwê û çay bandoriya vê heye? Belê cixare zor bandora wê heye. Ew ê smoker bê zor zêdetir muerred ji tengbûna tamara re. Yani ke damar teng bibin. Ya çay û qehwê wan ew e bêtir tesîr li li zêdebûna nabd û sur'eta dil dike. Yani wek munebbih e, wek stimulation dike. Mesela carina tê yek taygir xwardî dilê wî bûye 160 sur'eta dil. Yan jî neferey bi yek çay çayê taban ya ne zer ya reş ya giran bê yan jî yek qehwe Li sur'eta dilê wî bûye 140, 150. Yani ew hesas in diyar e ji bo kafeînê, ji bo çayê, ji bo taygirê, ji bo çikolata wa li wan tê. Ca ewan atin em ji wan re dibêjin xwe ji van tiştina bi dûr xe ew dubare nabe. Lê bi am munebbih muneşit in e dilê me re serî dikin hinekî. Belê doktor bi rastî mijara herî giring îro di cîhanê tevayî de mijara koronayê vîrusa korona. Ev vaksîna korona ya peyda bûwa gelek jê bitirsin mamoste jî dipirsê Ebdulbaqî Husên ew jî dipirsê dibê tesîra wê na dibê rasta celtata çê dikê ev tişt rastiyayê çi heye? Yani gelek alem jê bitirsin. Belê. Edbî mebdaa wê ev e. Mero vaksînê danê as soon as possible. Çendî zûtir mero danê baştir e. Û new'ê vaksîna jî heye meselen Pfizer e, AstraZeneca ya Sputnik ya Rûsî ya Sînî. Kîjan ji wan hebê Available vaksîn mero danê ew jî durist e. Çinkê mero hesab kê bi hesab e. Eger sed nefer, sed însan vaksîn wernegirtibê, bibe xurfakî hemû korona bê wê sed nexweş bin. Sed nexweş bûn wê deh ji wan biçin misteşfê. Deh çûn misteşfê wê pênc di în'aşê kevin wê sê çarik bimirin. Ew ê vaksîn wergirtibin sed bix bi xurfakê hemû. Korona bê wê deh nexweş bin lê yek li wan naçê misteşfê. Ca ji bo wê hemî vaksînê wergirin baştir e. Nexweşiyê dil hebê, daxt hebê, sukerî hebê, her çi hebê bila wergirê. Lê ew ê mesela nexweşiyê dilî hebê adeten bi xwe aspirîn û klopîdogrîl yanê mumeyya werdigirê. Ji bo wê jî vaksîn heger wergirt ew mumeyya werdigire tesîr lê nake. Lê nisbak li dinyayê wê ile meselen li Brîtanya heger tu bibêje 30 milyonî 17 mudaafat pê re çêbûne ew ne tu reqem e. Ca ji bo wê mila ew ê dengê min dibîsê mila vaksîna xwe wergirê. Yanî celtata çê nake ji ber gelek alem dibêje derziya korona celtata çê dike. Hinek bihusat hene ke AstraZeneca hinekê ew muşkilê dirust dike li bo ew di female û genc bin yanî ne umir mezin bin. Lê ew jî nayê ew wateyê ke mero wernegirê. Wek min got ji milyonekî gi sê çarek tûşî mudaafata bibin ewa mane nîne mero wernegirê dibê wergirin. Eger mero mulaheza bike ew ê nexweşê çendîn nexweşê korona gi nexweşî digirin damarê pê qepa dibe celtê dilî digirê damarê siya ê rîe qepa dibe celte digirin. Zor zor ziyatir e li ne li vaksînê li korona bi xwe. Yanî bi dehan nexweş me di me pê wan tamarê pê jê re vekirî çi ye wela korona. Korona girtî Covid 19 û tamarê pê qepat bûye. Bi dehan nexweş. Belê doktor ev rast e yanî gelek jê gelek jê di misteşfeya de ne za yanî nexweşê korona ne fetrekê di misteşfeyê dibê wela celta li wa da bi celta mirin. Yanî ji korona celta bi war çêdibê? Yan berê tiştin buwar hene? Celtê dilî adeten ewan adeten bikûn muşkile heye dibê celte ev yek ya du çinkê musteşfê te hereke tune ye yani tu hereke nak tu musteşfê li ser oksîjen wed'ê te ne baş tu li în'aşê ye ew jî hokarek he celte dirust bin ya di jî nisba zêdebûna hypercoagulation çêdibe yanî nisba zêdebûna li tecellutê çêdibe di nav laş hemî de çêdibe li gel korona. Belê doktor destpêka korona bi bi vaksînê re bikin muqarene nabe dibê meriv vaksîna xwe wergirê heger Tu vaksîn wernegirê zor xetertir e ku meriv vaksînê wergirê. Belê. Destpêka nexweşiya korona û heta yani medekê jî digo nexweşên korona birine misteşfeyê textora derzîk lê da mir. Yani ev ştegalî gelkî dihate gotin. Nexweşiyê korona birine misteşfeyê derzîk lê dan mir. Yani çi rastiya vê ştegalî û çi derziya heta ku ev nexweş pê dimirê yan jî nû bes ştegaliya. Na, tiştê wa tune ye. Hemî ana wazih e îlacê korona çawa ye û çi ye û çi dibe hemû li hemû cî wazih e. Lê mutabaa dibe xizmeta nexweş dibe. Carna tê merhelakê ke hewce bi oksîjenê heye, bi çavdêrî çir heye, bi în'aşê heye, bi xizmetek li musteşfê bê. Ca ewan daxilî musteşfê dibin lê bi hezara jî li mal îlac bûn û çi nebûn yanî çêbûn. Winik jî hene Taban heta na ilim hîn nizane wê salê pêştir wê diyar bê wê bi tefsîl wê derkevê ev korona çawa ye û çi ye û çi dike û tesîra wê çawa ye alel medel beîd jî wê yanî rojê di pêş wê diyar bêt. Lê ewa bê herê xestexanê derzîkê lê din ewa tiştê wa tune ne. Belê. Wilo yanî wilo tê gotin nizanim. Doktor Çinar Musa het pirsê dibê dixta xwînê ya bilind çi sedemê wê ye û çilo çareser dibê? Hewkarê zextê zor hene. Eger tenê ew Ew muhazara kamil e mero bêjê sebebê zext çê bibe û çê nebe û çend îlac Kurtî ji ber bêje doktor em te guhdar dikin. Lê lê heger heger zext bilind bê herê nêzîktirîn textor fehsa jê re bike û îlaca bide. Yani sebebê wê çi ne û çima ev zext wilo bilind dibe? Ne dibê em zor sebebe ne. Heger însan bi umir mezin bû damar bi xwe. Elastîçness yanê mirûneta wê kêm dibe. Muşkilê tamarê kulîye hebe zexet bilind dibe. Heye yanê primary û secondary. Ê sebeba yekem û sebeb ke secondary yanê duwem. Reîsî zor belê. Ca zor sebeb hene. Ji bo wê jî wîrasî jî îhtîmal e. Wîrasî heye. De dibêm jiyana însan çawa ye hestan û daniştina wî bê hereke bi hereke zor sebeb hene. Cixare zor tişt hene yani. Belê nû dibê dûrî şorayî kevin. Tiştê şor nexwin exlebe yanî Ji xeyrî dermana dibê nû dor û şorayî kevin gelê. Zexta wan bilind bû dibê tiştê xwe yê tê de bî nexwe ji bo av li laş kêm kom bibe çimkî ew ê xwe yê tê de bê av dikişînê av zêde li laş de dimînê ew jî zext bilind dike. Ji bo wê dibêjin şorayî nexwin ji bo av zêde li laş de nemînê zext ne bilind bilind nebe. Ji xeyrî şorayî weke tirş, tûj tesîra vê jî heye? Hatin hemdiyat adeten lîmûn ewan daxtênekê tînin xwarê. Lê min nesîhe nakim ew ê nexweşiyê daxtê hebê îtîmada li ser wan bike. Dibê serdanê textor bike, textor biryar bide. Staylê jiyanê rast e. Seren meşê bike, riyazê bike, ştor nexwe, ew tiştina hemî rast e, musaede ne. Lê nabê mero bes îtîmada li ser wan bike bê ku îstîşara textor. Îstîşarê textor bibin ew biryar dê. Heger bîdayet bê adeten bîdayetê xewa xewa wî mezbût bê, meşa wî riyaza wî durist bê, xwarina wî durist bê, şoretî kêm kê heger bîdayet bê heta kontrol dibê. Bes heger hat û kontrol nabê dibê îlaca wergirê. Belê belê. Hevalê me Ebdilxal Dildarî pirsîbû digot çi cidahî heye di neqeba ra û semama de? Damarê dil reh li ser dil in. Ew xwînê didin dil bi xwe. Ji derve ne. Çawa meselen ji bo pê damarek xwînê dêt xwînê didê pê. Damarek xwînê dê didê dest. Ê dil jî ew rast e xwînê didê hemû laş, lê eynî wexit damarên hene xwînê didin wê bi xwe. Ji bo ew îş bike. Ca em behsî damara dikin, em behsî wan damarin ew ê li ser dil in e. Lê wextê bû semam, semam di nav dil de ye, beynî hucrê dil de ye, meselen beyn el uzeyn el eymen û el eyser, Beyn el-Uzeyn el-Uzeyn û Buteyn semamek heye. Li aliyê rastê, li aliyê çepê mitral valve heye, li aliyê rastê tricuspidal valve heye. Semam rê ew ê ew ê diçê pulmonary valve. Yanî ew navê wan semam in e. Carina romatîzm li wan dide yan jî li zikmakî meselen muşkila wê heye fere dibe. Ewan jî em digorin, em qelb open heart dikin, qelb meftuh jê re heyekî sînaî dadinin eger teslîh nabe. Ew jî Emerîkî ye yan jî Ewropî ye yan Medtronic e, St. Jude e wan semamekî sînaî jê re dadinin. Belê belê. Belê. Belê mamoste Ehmed Mer'an pirsê dibê çi eleqe heye di navbera celta qelbî û celta dîmaxî? Zanê adeten celte dilî ew sebeba wan çi ye? Sebeba wan tengbûna tamara ye. Tamarê dil. Ji heger tamar li cîkî teng bûbin, zor îhtîmal heye li ciyê dî jî teng bûbin. Meselen tamarê diçin bo serî, şiryanê sûbatî, karotîd, yan jî li nav serî, nav mêşk bi xwe tamar hene, îhtîmalê tengbûna tamara li wir jî heye. Heger hat û meselen Tengbûna damara li wir heye, qepat bê ew navê celte ye. Ev yek yanî ji sebeba ke di dil û mêşk û celta dîmaxî û celta dilî. Ya dî heger hat û dil muşkile hebe, celte çêbûbê, nikanibe zexta însan bilind bike çunke dil zeîf bûye, kêmxwînî çêbibe bû Mêşk, ew jî navê celta ye. Eger hat û zexit bilind bû zor, nezîfik çêbû ew jî celta dîmaxî ye. Yanî dîmaxî du new'ê celta ye. Heye kêmxwînî, xwîn negînê dibe celta û heye zêde zexit bilind bê û rehek biteqê nezîfik çêbê ew jî celta ye. Lê ya dilî ne, ya dilî eger kêmxwîn bibe, qepat bibe ew celte ye. Belê belê. Belê destxweş doktor gelek silav ji te tên û gelek destxweşî ji te tê. Hevalê te doktor Salah Hiddo dibê silava ji te dişiyênê kêfxweşiya xwe tênê diyarî dibê ev mesela ev têkiliyê navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê ev alîkariya xêrxwaziya Berzanî pê re bû cihê şenaziyê û tişkî pîroz e û cihê kêfxweşiyê li cem e tev de jî bi rastî. Zor spas dikim ew bi xwe ne bes hevalê me ye mervê hevin jî. Ew baş zanê. Erê. Hêjayê gelek hêjayê doktor. Xaletek min li kin mala yanî apê wî xaleta min li bawan e. Ew hemî emrê Xwedê kiriye lê mervatiya me jî heye li gel Doktor Salah Hido. Belê. Zor silavê xwe min jê re hene. Gelek silav ji te re doktor. Pirsek hatiye dibê ma a'rad niqs et-terwiye el-qelbiye we ma ilacuhu. Niqs et-terwiye el-qelbiye. Niqs terwiye ew ana me behsê kir hemû ew navê niqs terwiye. Îlacê wê jî Carina bes derman mumeyyiat in, heger nisbê tengbûnê niqus terwiyê 10%, 20, 30, 40 ew e feqet derman. Heger hat û li 50 zîyatir bê bi şebekê hel bû stênd dadinin, qestarê şebeke û balon hel dibê. Heger hat û ne yan ciyê wan bo şebekê nabê yan jî zêdeyî du sê tamare û sukerî heye û zext heye ewan baştir e bo wan emelî bibê. Emeliyat Baştirîn çareser e bo ew nexweşan. Dibê mamoste Ehmed Mir'an car dî dipirsê dibê kesekî celta pêr çêbû. Yanî em rûşin diyar e celta vî însanî em çi ke karin weke bêje îsafat ewelî em çi jê re bikin yanî destpêkê. Îsafat ewelî heger kanibin bi xwe heger zanibin ke celtayê ê dilî ye Yani dibê sînga min dêşê tu çawa zanibê celte ye. Eger zanibê celte ye yekser aspirîna bidinê bi xwe zor zehmet e însan li mal zanibê ke celtê dilî girtiye. Ji bo wê nîzîktirîn musteşfe, nîzîktirîn teware bigîninê ew ê bi karê xwe rabin. Her yanî hinek jê dibê dibê ket yanî peyre tê diyarkirin û celta ye dibê sînga wa firkand pişta wa firkandin warakirin ev hereka ev tiştekî dirist e. Nexêr baştirîn hel tu zûtirîn wext bibê bibê nexweşxanê. Belê. Zor cara ê me telefon dikin Dektor heger tu bê celte çêbûye. Derdikevê her ne celtê dilî ye, celtê dîmaxî ye ew îxtîsaskî dî ye textorê newrolojî mutebea dike. Yên li ba me nikê teşwîş çêbûye ser celte bi hemiya re dibêjin celte. Celte dîmaxî ye û celtê dilî. Wela alîkî wî îş nake. Ew nema bû dilî, ew bû mewzûakî pêwendî bi newrolojî heye. Ev wextê dibê nîvê cisim ku bijîn dest û lingek şeşehet dibin ew celta dîmaxî ye. Dîmaxî ew pêwendî bi newrolojî heye bi textorê asaba ye. Belê doktor ew jî weke carekê dîrasekê min xwend digo wextê ka gava ev celta dîmaxî yan pê bihsê nû celta dîmaxî ye weke ka îsafiyên digo di serê tilhêwa wilo derziyê bikin xwînê jê bênin ji bo piçikî hereka xwînê çê bibê weke heta nû bigihê misteşfê. Ji bo lê giran nebî. Rast e. Baştirîn hel me re dua bike û zû bibe misteşfê. Go go misteşfe dûr bû. Dua zêde bikin heta digihîne misteşfê. Ê ne jî dê îman xurt bê ha. Belê. Doktor mamoste pirsê dibê hel da'i li muracaat doktor qelbiye beyne fetre ve fetre الاشخاص بعد عمر الخمسين yani piştî insan giha emrê pêncihî her çi qasî jê re pêwîst e ku riya xwe doktorê dilxê fehsa ji xwe çêkê. Eger muşkilê dilî hebin her çar heta şeş heyva serdanê textor bike baş e. Eger ne fehskiriyê muşkile tune ne salê carekê fehsek am bike ji xwe re ê dilî jî tê de be ew zor baş e. Ji bo muface tişt rû nedê li ba însan. Salê carekê fehsê bike baş e. Yani wextê wa fehsa çêk bê xuya bê rayî dilî vekirî ne ji dilî xweşik tişixulê. Eger îşkalî hebe diyar dikeve belê. Belê belê. Doktor tiştkî dî yanî ev kesê bi korona dikevin. Yanî piştî piştî ji korona nexweş dibin. Gelek jê em dîtina dixta wa bilind dibê. Yani yek jê ez ez pê ez bi korona ketim. Piştî ez jê baş bûm yani fitra heftîkê yani dextam yani nagihê yazdeha. Ya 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 yani deh ser hefta 11 ser hefta ê mir digiha 17 ser yazdeha. Yani isbu'eke kamil ez wilo mam. Yani têkiliya bi nexweşiya korona heye yan Têkelî bi nexweşiya hemû sîstêmê tu wextê însan korona digirê hemû sîstêm muşkile peyda dibe, muşkilak zor mezin. Ca ji bo wê heta vedigerê recovery dibe wext jê re lazim e. Eger te nexweşiya zextê pêş wê nebû yanî piştî wê peyda nabe, eleqet pê ve nîne. Lê îhtîmal e meselen însan canê wî bêşê êşek ana însan destê wî bişkê dexta wî bilind dibe lê tu ne dextê îlac dikê tu destê wî îlac dikê bi xwe dexet çê dibe. Yani îhtîmal e te nexweşî pêş dexet nebe pêş korona ew mane nîne piştî korona dexet bû te peyda bê sebeb korona bê ne. Belê belê. Belê doktor hega pirsê temaşevan nema bin em ê spasiya te kin û dawî de ka tu çi dixwazê bêjê ji te dawî. Wellahî min zor hez dikim silava bo dayika xwe binêrim li Efrînê. Ser çavan. Erê wele. Slavê me jî jê re, gelek slavê me jê re. Zor spas. Wekî Ew dî niha li Efrînê dimînê? Belê. Li Efrînê Belê. dimînê. Ca berî vê çûbû gund, çûbû gundê me. Ew gundê mala me birine, hinekî dî tê dane. Ca ji gund bi kirê rûniştî li Efrînê. Min got dayê ça bû tu çû gund, te xaniyê xwe dî, mala xwe dî. Got însanin zor baş ketine mala me. Û çawa zeytûnê te, mekdûsê te, xaniyê te ji te birin û însanin baş in e. Ê got ez çi bikim muhterem bû ew ê di mala me de. Ça zor bi teecub kir ew Miletê Kurd ecêb e, xaniyê wê birine, tiştê wê hemî birin û dibî însanekî baş ketiye mala me. Mişkila Kurda dilê mişkila Kurda esasî dilê we paqij e. Doktor Salah dibêje me me dixwest hûn gelekî ronî bidin ser vî karê pîroz ev têkiliya di navbera herêmê û bi Rojava de ev karê pê re bûne. Doktor Salah destpêkê ne mere bûyî em gelekî ser ştexilîn. Me gelkî ev tişt bi qedrekî giran nirxand, bi rastî gelekî karekî pîroz e û alîkariya Herêma Kurdistanê pêşkêş dike ji xelkê me Rojava re bi rastî gelekî cihê şanaziyê û yanî daîm ez dibêjim hêza Kurdistanê hêzeke ji me re yanî pişteke ji me re ku ew her bihêz bin em jî bi wa bihêz dibin. Bi rastî ew tiştekî giring e ke ji Kurdistanê xwe îmkana tene tu ji her cîkî tu tîmekî bînê wî şikê. Lê ji Kurdistanê bi taybet ji Kurdistanê ji Hewlêrê ji paytexta Kurdistanê tîm biçêt bo Qamişlo û yekem car wê karî encam bidê. Bi rastî piştgiriya him serokê hikûmet bû him jî dezgayê xêrxwazî bû cîkî zor giring bû serbilindî bû bo me û em zor spasiya we dikin ke bi vê karî rabûn. Wek min got du sê cara dubare dikim ewan amade ne carekî dî û carekî dî û carekî dî çendî pêwîst bê musaade bikin çendî pêwîst bê binêrin. Zor bi xweşî û bi dilekî gewre hez dikin musaade birayê xwe bikin. Belê Serok Mesûd Barzanî ji bi rastî ji destpêka krîza Sûrî û heta roja îro daîm bijî dibê birayê me Kurdê Sûrî ew çi xwe bixwazin em pişta wan e. Bes ew bêjin ew çi dixwazin em pişta wan e. Ne dire aliyê tenduristî, aliyê siyasî ve, aliyê alîkarî ve yanî ew her piştgir in ji Kurdê me re bi rastî. Min dît li Qamişlo ew rewşa tenduristî xirab e, rewşa aborî xirab e, rewşa bînasazî xirab e, dewrûberî şer e, meaş kêm e. Yanî wedekî bi rastî maalesef zor xirab e. Belê rewşeke nexweş e. E. Ji her musaada ji her cîkî bêt ciyê kêfxweşî ye û Xasten heger ji birayê me re bê, ji xelkê me re bê, ji Kurdistanê bê, yanî tu fedl jî tê de tune ye. Ew cemaet dezgehek hikûmeta herêmê ye. Wek ne musaade ye, tu bê ji bo xwe dikin. Ma çi ferqa me û wan e? Ma ew birayê me ne û em birayê wan in. Belê rast e. Em gelekî spasiya te dikin doktor got îro te amade bûyî min re bû te ji wextê xwe da me û em gelekî karê te yê pîroz bi qedrekî giran nirxînin cihê şanaziyê ye. Û karê te pê re bûyî û hevalê te ê bi te re ew tîma pizîşkiyê bi te re xelkê başûr in tev de slavê me ji wa re û slavê me ji te re û slavê me ji diya te re li Efrînê û li hemû xelkê me li Efrînê em bi hêvî ne ku di nêzîktirîn wext de Efrîn vegerî Efrîna Kurdî weke berê û em herne wê dê û em kêfxweşiyê li wir bikin. Gelekî spasiya te dikim, ez gelekî spasiya te meşevanê me dikim ku îro bi me re bûn, em şopandin. Problemeke teknîkî destpêkê hebû, li me bibûrin. Em bi hêvî me ku we feydek ji vê xelekê wergirtibê. Em carekê spasiya we dikin. Bimêne di xêr û xweşiyê de û şeva we ma xweş. Selam.